Azadî ya Kurdistan! Bijî azadî ya Kurdistan! Bijî azadî ya Kurdistan! Hey, hey, hey! Birayên hêja dema we xweş be, hunermendê hêja û qedirbilind Şivan Perwer dema te jî xweş be. Me dîsa li hev vegerin, ez dîsa ez ê li te vegerim. Belkî yanî hinek carên din jî hebe, ez nizanim yanî ku dibe ku carê din jî ez ez li te vegerim. Ji ber yanî tu kesayetiyekî giştî ye. Giştî di çarçoveya gelê Kurd de û te gelek cara te gelek cara wilo pesn dîtî û heta roja îro te pesn piçek pêwîstiya te bi hinek bi rexne jî tê. Pêwîstiya hunera Kurdî wekî huner û pêwîstiya hunermendên Kurd wekî kesayetî. Niha ez te dinirxînim, min cara ewil jî got, ez te dinirxînim wekî kesayetî, wekî helwesta siyasî, helwesta exlaqî, helwesta wekî prensîb, tu û stranên xwe çiqweyse li hev dikin. Yanî tiştê tu stranê xwe dibêji, di jiyana xwe de tu çiqweyse Yanî li hev hatî, tu pêrê li hev hatî, tu bi xwe bi xwe di hundirê hunera xwe de yanî mirov ne ew qase nakok bi mirov bi hunera ku pêş pêşkêş dike yan jî tekstê ku pêşkêş dike yan jî muzîkê ku pêşkêş dike ji gelê xwe re. Niha ev tişt belkî di nava civaka Elman ya civaka Skandinavî ya civaka Swêdî normal e. Ku hunermend û hunera ku pêşkêş dike her yek li newalekî bin. Ev normal e yanî civaka wan pêwîstiyê civaka Frensî û Almanî û Skandinafî û Ewropî ne wekî pêwîstiyê civaka Kurd e. Lewma ku wextê gi pêwîstî nebana û bindestiya Kurda te pêwîst nedidît ku destpêka xwe tu bi stranên şoreşgerî dest pê bike. Yanî ez niha dikarim vê pirsahanê bikim ji te û ji derûdorên te û ji kesên ku di warê muzîkê de bi zanistî dixebitin. Eger Şivan Perwer bi navekî din dest pê bikirana, ne navê Şivan, bi navê xwe yanî bi navê Smaîl yanî xweş e, navekî xweş e. Yan jî û bi hinerekî kurdî lê ne şoreşgerî. Stranên dengbêjan, stranên wekî din yanî wekî Mihemed Arifê Cizîrê dest pê bikirana. Wekî hunermendên Kurdê yê ku hene yanî dest pê bikirana û wê hunera hanê hunera xwe te pêşkêş bikirana wekî hunermendekî Kurd. Bêyî hunera şoreşgerî, bêyî kî me ez, bêyî van stranên şoreşgeriyên ê eşkere ê îdeolojîk ê dîrekt. Gelo Hezkirina gel ji te re wê bi qasî wê hezkirina hanê be a ku te bi stranên şoreşgerî û ey Ferat Ferat û kî me ez û yan Kurdistan yan neman û herne pêş û birayên delal ev stranên ku di ê destpêkê yê ku şivan di na cihî wî di nava hunera kurdî de û di nava civaka kurd de çêkir gelo ge te van stranan negota. Dîsa gewriya te ew gewrî bû, dengê te ew deng bû û navê te bi mana Smaîl. Wê tê vê vê bandora hanê çêbikirana li gelê Kurd. Bi texmîn ev cihê ev cihê pirseyê yenî. Demek rola nav û rola stran stranên şoreşgerî yan jî nasnameya henerê a şoreşgerî a niştimanperwî ew jî rol lîst rol lîst ku cihekî te yê balkêş û û xurt û di nava civaka Kurd de wekî yanî çêbike wekî alavekî ji alavên propaganda yanî. Destpêka yanî jiyana te ya hunerî tu nêzîkî PKK'ê bû. Ava ez dikarim li rojnameyên Serxwebûn jî vegerim di şevên PKK'ê ê di salên 81, 82 heya 83 heya berî kuştina Enwer Ata û û Çetîn Güngör Tu yek ji alavek ji alavê propagandaya PKK'ê bû. Di stranê xwe jî te te bi navê PKK'ê jî derbas bûye. Wê çaxê wekî ciwanekî Kurd, wek hunermendekî ciwan, hunermendek te bi vî rengî him nav şivan, huner şoreşgerî, niştimanperwerî ez nabêjim eyb e, ez nabêjim şerm e, ez ne ji te re ez dibêjim rola van Şêwazên ji hunerê, şiklên ji hunerê ew jî hişt cihê te çêbike. Ana Ciwan Haco tiştek wî taybet heye. Ciwan Haco meselen em derî me behsa Hemed Arifê Cizrawî kir. Hemed Arif Eyşe Şan meselen. Hemed Arif û Eyşe Şan bi vî wekî ti dest pê kirî û navê xwe jî neguhertin. Yanî Mihemed Arif navê xwe nekir Berxwedan, Eyşe Şan jî navê xwe nekir Gulîstan yan jî nekir Serhildan û cihê wan di nava muzîka kurdî de bi keda dengê xwe, bi keda hunera xwe çêkirin. Hê te hinek alavên alîkar hebûn. Çi bû alavê alîkar? Navê kurdî yek, Di do rêxistina siyasî, pkk, ew jî piştgirî yanî divê tu rola pkk di vê mesela hanê de înkar rêxistinê Kurd bi tevayî ya tu nêzîkî PSK jî dibû, tu nêzîkî pkk jî bû, wextê tu ji vana dixeyrî tu çû cem wana, tu ji wana dixeyrî tu dihat cem wana bi vî rengê hanê yanî Cihgirtina siyasî û îdeolojîk di nava partî û rêxistinên Kurdî de ew jî bû piştevanî jî ji te re çêkir. Rol ji te re çêkir. A polîtîka hêz da hênera te. Eger em polîtîka ji hinera te rakin, hiner çi qîse dimîne? Rêjeya hinerê wekî hiner Çi qîse li cem te dimîne? Eger em şoreşgerî, niştimanperwerî, propaganda, siyaset ji nava hinera te û bimîn hiner wekî hiner. Te dî em nas dikin yanî hinerên yanî hinera siyasî demkurt e. Hinera şoreşgerî jî demkurt e. Yanî ana xelk li kî me ez wekî berê lê te guhdar nakin. Ne wekî salê heftê û notî û kes nema wilo lê nifş jî hatî kurd guhertin, jiyan hatî guhertin jî nifşê wê demê jî ha nifşê wê demê ê ku ez ji yek ji wan me yanî na emrê min 45 sal heye nifşê nema nema guhdar dikin yanî. Nema ew wê tehm û çêj û xweşiyayiyê di vê strana hanê de dibîne. Nema yanî. Ji ber gelek tişta. Yek ji sedemên ku êdî wilo dilê xelkê jê sar bûyî ne tenê girê tu bi xwe yî yanî. Tu bi xwe yî ji ber ku xelk nas kir. Xelk nas kir çi çi kesayetî di hundirê wî cil û bergê kurdî de heye. Wekî mirov, wekî însan û xist pîvana milet yanî însanên xist hundirê pîvana ku ev kesê dibêje kî me ez wilo bi hêrs û bi moral û bi coş û li ser şanoyê yanî gel nedizanî ka bê çi qeyse pere li ser ndiyê li ser vê hinera hanê a ku ji me re pêşkêş dike. Dîmekî ev hestên netewayî, hestên şoreşgerî dema dikeve meydana bazarê û pera û hûn ê çi qeyse bidin û çi qeyse nadin û ev Heqê te ye. Lê dema dikeve bazarê, dikeve bazariyê, di dikeve warekî din. Diçû meydanekî din dike. Me nedizanî vê mesela. Niha em zanin. Em zanin ku yanî bidaeta te çi jê re dibêjin malê te yanî wekî yekî meselen tişta bifiroşe xelkê. Ev hinera hanê ku te jî pêşkêş dikir ji xelkê wextê gibê pere bi ev dibi hiner. Wextê bi pere bijî dîsa dibe hiner lê tama wê tê guhertin, mesele tê guhertin. Mesele rewşekî din e. Ji bo ez kûr û dûr divê di vî warê han de ez neçim, min vê pirsa hanê kir. Yanî pirsa gelo yanî em siyasetê û propaganda û reklam û qerebalix ji nava hinera te rakin wê çi qîse hiner wekî hiner Ne wekî wekî ala wekî îdeolojî û propaganda wê li cem te bimîne. Ev cihê pirsê ye. Kesên lêkolîner ê pisporên muzîkê dikarin bersiva vê pirsa havinê bidin. Tê belkî tu bêje a wê bimîne huner. Na min ba dema ku min behs kir ku her şivanekî kerîk wî heye yanî yekê kesê ku xwe dibîne navê şivan li xwe dike û dibêje ez şivanê gel im. Lê bere wilo ti carî ne di hesabê te de bin û gel kerî ha. Tu şivanê gel i bes tu berê gel nadi filan derî bêvan derî. Di destpêkê de piçekî wilo bû. Ji ber ku te alavekî ji alavê propagandaya siyasî a pkk bi a dijî pkk bi. Yanî di hinek stranên xwe te teşwîq kir, te gel teşwîq kir ber niştimanperweriyê, ber welatparêziyê û te ji di wê di wê di wê çarçeveyê jî di te berê wan da pkk û piştre dîsa strana weke Yar Merheba, Lo me çi kir me çi kir ev jî stranekî siyasî rexneyî ye te berê gel ji rêxistin û partiyên siyasî di warê rexneyî de te berê wan çavê wan li ser hinek mesela vedikir û berê wan dida alîkî din. Berê wan ji rêxistinekî siyasî ku tu yê rexne lê dike te bi vê hinera hanê, bi vê helwesta hanê berê gel dida deverekî din. Lê gel nekerî bû. Ti carî wilo ji te re nebû. Loma ez dibêjim yanî Ev navê klasîk êdî nema nema li te tê. Yanî ne jiyana te jiyana şivana ye, ne dem jî hatî guhertin û ne şerm e, ne eyb e yanî tu navê xwe biguhere. Ya ez vê nam dema min vê rexna hanê kir, hinek kirsê dostê te û hezkiriyê te wilo gotin tu hesûdî û nizanim çi û ne ne wilo yî ne wilo yî. Yanî Yanî ana yek navê wî karker be, karker. Navê wî, bavê wî lê kirî karker. Û ew milyoner be. Ne, nabe yanî yan jî ne tenê milyoner be, xwîna karkera vedixwe. Pir zorê li karkera dike, perê wan nade. Meselen xweşik rêzê ji ji karkerê xwe nagire. Yanî mesela yek biçe li cem berberekî porê xwe çêke û pirs neke. Yanî yekî meselen bêjin hunermendekî hinek muzîsyenê wî hene, hinek karmendê wî muzîkê hene, enstrûman lê dixin, tîma wî ya muzîkê heye, xweşik yanî heqê wan nade. Ev çi ye vêya ya heqê yanî heqê wan bi rêjeyekî bi şêweyekî ji şêweyan piçek heqê wan dixwe. Ev navî nema karker. Ev ya nema Marksîst, ev ya nema çepgir. Dema tu keda yekî feqîr bixwe, tu nema çepgir e, tu nema karkir e, tu nema marksîst e. Tu dibi li gorî kultur û hişmendiya kapîtalîst a a herî ew. Ez ne ser te dibêjim, ez dibim kî bi, ez bim, ew bi, Elî, Welî kî bi, di wî warê hanê de bi dibin nakok bi navê xwe re. Dibe dijberê navê xwe. Navê wî jê direve. Êdî xelk yanî dibêjin ev çi nav bere vî navê han ji xwe meselen navekî din peyda bike. Ji ber vê me behs kir ku ku navê te yanî nema bi te dikeve. Ne ez dibêjim jiyana te dibêje, rewşa te dibêje. Rewşa te û jiyana te dibêje û guhertina ji civakê, guhertina pêşketinên civakê. Ev ji aliyê ji ber vê min behs kir ku ku yanî pêwîstî bi vî heqê han da xwe ku ez pêşniyaz bikim. Ez pêşniyaz bikim ku ji te bêjim navê xwe biguher. Çima? Ji ber ku te ew heq da xwe. Yanî ev mafê min e û kesek nikare ji min bêje ez pêşniyaz dikim min tiştek min ferz nekirî li ser te yan li ê derdora te yan li hezkiriyê te min ferz nekirî yan jî ê kesê ku Xweşkeriyê te dihesêbe. Yanî min min tiştekî wilo ferz nekiriye. Ez pêşniyaz dikim û ez sedema pêşniyaza xwe dibêjim, şirove dikim çima vî navê han nema li te tê. Nema bi kêrî te tê. Dema tu dibi jiyana te û kultura te û danistendina te bibe dijberî vî navê han. Ku ferhe yanî navekî gelerî ye, navê jivan. Nema, nema bi te tê yanî nema bi te dikeve. Ez vî mafê han, ev mafê min e ku ez pêşniyaz bikim. Ji ber çi? Ji ber yanî te maf da xwe helbestekî ji helbestê girîng ê Cegerxwîn. Kî me ez tu bikî kî me em. Kî ne em. Yanî te ji kî me ez tu bikî kî ne em. Û ew eza cegerxwîn em bûn. Yanî ew eza cegerxwîn wekî eza kurd bû, eza gel bû. Ne eza cegerxwîn bû. Ne eza cegerxwîn wekî cegerxwîn bû. Eza kesayetiya kurd, kesayetiya gelê kurd bû. Te guhert. Te wî mafî han da xwe ku tu navê helbestê biguhere ji bo strana xwe. Saeta te xweş. Cegerxwîn jî got erê. Yanî xuya bû got erê. Ez jî wî pêşniyazê hanê li te dikime tu navê xwe biguhere. Tu maf didi xwe mamoste Şivan Perwer. Tu maf didi xwe miletek wek miletê Êzdî û olek wek ola Êzdahî ku emrê wê kabê çend hezar sal e, tu maf didi xwe ku û tu ji wan re dibêji ola xwe biguherin, hinek reforma çêkin di vê ola hanê de. Hinek reforma ol ol ser asta olê olekî dîrokî ku emrê wê çend hezar sal e û miletek pê bawer dibe. Û miletek ev miletê pê bawer yanî bawermendê vê ola êzdahî ye ev 70 û çend çend ferman bi serê wan tê kirin û tu jî tê û tu dibêje ev çi ye û nizanim hed û sed û û êzdî çima keçan nadin hevdu û ew bi vê jiyanê razî ne. Yanî ji xwe baş dibînin ez hinek êzdî nas dikim. Êzdî hinek jî ji wir gotin ne razî ne ji vê mesela hanê. Lê ev rexnê han û daxwazên reformê di ola êzdahî de divê neşte derkeve. Neşte derkeve. Ne tu ji mir dertê li ser televizyona û medya pkk û bi saeta bi saeta Tu wilo ji dervayê mijarê jî tu dertêyî jî û tu wilo teorîk tu diştexil û tu diaxivi ser dîrokê û ser felsefê û nizanim çi û tu 700,000 mijar li nav hevdû dixi ji bo ku tu tu fikra xwe bêje ez ez ê ji ber ku tu tu wilo xwe didi diyarkirin ku di vî warê hanê de tu kûr û dûr çi ye ez ê ji te re bêjim tiştekî. Mamosteyê hêja, lêkolînerê hêja. Tu wek kesayetiya lêkolîner û pispor û rewşenbîrê kurd xwe didi pêş, xwe didi diyarkirin. Ez ê li gorî wê çik pirsa ji te bikim. Martîn Luther wextê ku xwest reforma di di kilîseya katolîk di çêk bike li Ewropa, Krîstiyan bû. Kî ji dibêjim yanî di dîroka Îslamê de gelek kes rabûn xwestin reform di hundirê Îslamê de bikin. Di dîroka Mesîhiyetê xwestin hinek kesên Mesîhî xwestin reform di hundirê Mesîhiyetê bikin. Kesên reformxwaz di nava cihû wa jî de wekî cihû daxwazên reforma kirin. Hinek bi têk çû hinek Lê kesek çênebûyî, çênebûyê. Yekî cihû rabe dawe li li Krîstiyana bike, ji wan re bêje xwarin xwe biguherin. Yekî Krîstiyan were dawe li Bisilmana bike, bêje xwe biguherin. Yekî Bisilman ji dervayê ola Mesîhiyetê Krîstiyaniyê were ji wan re bêje werin xwe biguherin. Çênabe. Ti em bixwazin nexwazin, ti çepgir î, baweriya te bi Îslamê tê, bi Îslamê nayê. Niha tu tê hesêbkirin misilman. Tê hesêbkirin misilman. Ana te êzdî bana me yê bigotana xem nake. Yekî êzdî dawa reforma dike di hundirê ola êzdayî. Hene hene ez gelek ez gelek kesa nas dikim lêkolîner in, nivîskar in êzdî ne û daxwazê reforma kirine. Bes çîna tu were tu wî mafê han de du xwe tu û û ja ne ne gelek jî ya yanî ne li civata Newaf Xelîl tenê. Ez piçekî wilo geriya min dît tu hema li gelek civa tu li televizyona PKK jî tu behs kirî. Ana kesek nikare were hesab ji Newaf Xelîl bixwaze. Li civata Newaf Xelîl te çûyê rexne û êrîşî bi ser Êzdiya kiriye. Ji ber ku ez ji te re lînka wê ana dayînim te di televizyona PKK de Du saet û nîv te axivî, di nav wê axaftina te de, di nava wê axaftina te de te dîsa êrîşî Êzdiya kirî. Çi xweyse a bêjer a keç dixwest te bînî ser mijarê, tu pê de diçû. Tu dibê qey wekî ev tiştekî û tu dibêjî na tu ez rêza te, çi rêza te? Rêza min ji ola Êzdayî heyî, rêza te ji ola rêza te ji ola Êzdayî hebe tu îşê wan ji wan re bihêle. Te ji wan re bêje. Û tu wextêkî te rexne jî kir wilo maqûl yanî zimanê gewc jî heye. Yanî mesela tu ev şêx mêx êzdî ya nizanim çi. Xelk xelk di rêya zimanê gewd wê hindirê te naveroka te şirove tehlîl bikin, analîz bikin û şirove bikin yanî. Lê wextê tu wilo bi rehetî wek çawa niha ez wilo bi rehet ez bi te re diaxivim û em ne li cem hev in lê tu li van vîdeoyan temaşe dikî yanî. Tu jî wilo bi rehet, bi nermayî, bi xweşayî rexne hinek rexneyê te, hinek têbîniyê te hebin bêje û bang li wan bike li lêkolînerê wan ne tu wilo bi sertî tu bi ser wan der ana ez bi sertî bi ser te diwerim jî ev mafê min e. Lê mafê te tune tu bi ser olekî bi sertî were. Tu ne ji bawermendê wê olê yî û tu ne kesekî reformxwazê ku ku û pisporê ola yî, tu hunermendek î. Tu ne dîroknas î jî bi serê cara tu dibêjî dîroknas. Tu ne dîroknas î tu wî mafê hanê tu dixwe ku tu dîrokê dibiaxivi. Tu ne olnas î tu wî mafê hanê tu dixwe ku tu di ser ola dibiaxivi. Tu bî birêz Abdullah Ocalan. Tu ji me bî birêz Abdullah. Abdullah Ocalan jî behsa atomê dike, behsa fîzîkê dike, behsa biyolojî, antropolojî, felsefe, ol, nizanim kîmya, tiştek di dinyê de nemayî û Ocalan behsa wê nake. Tu jî ji mir nebe Abdullah Ocalan ser serê me. Hinara, hinera te û tu dawî ji mir bê ez hunermend im ez hozan. Erê tu hunermend û hozan e bimîn di nava hunerê de û di nava hozaniyê de. Tu tê nava babetê dinê yê zanistî tu nav hev dixi. Boro mamoste tu li nav hev dixi. Tu xwe wilo ev te'darî digînî hunera te, kesayetiya te ya weke hunermend qey kesek tune li dora te şîretekî li te bike. Kesek tune yî şêwirmend e, kesek ê rabe û biçekî wilo fêm bike hezkiriyên te ji te re bêje. Ji te re bêje tu hunermendekî navdar e, mezin e, xwe navê ji deverên ku ne tu tê de ne pispor e, tu tê de ne şareza yî. Ana yên ez behsa helbestê bikim ez tê de şareza me, ez behs romanê bikim min nivisandiye, ez behsa rojnamegeriyê bikim min nivisandiye, ez piçek ji muzîkê jî hez dikim, ez meqamê seba û jinehewend û hîcaz jî li ser guhê xwe ha, li ser tu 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 nota bidi ber me ez nizanim. Lê wek wek Yanî hey bilbilê dilşadî hela wer bike fîxan muzîka wê ez dizanim seba yî. Ez dizanim eger ez şaş bim ji min re bêjin yanî ez van tiştê hanî wekî semaî wekî guhdarî ez ji ez lê nikarim ez bêjim ez muzî yanî ez di muzîkê de kûr û dûr ez biçim belkî ez bêjim wela ev stran xweş bû ev stran nexweş bû ev hey ev mecal hey tu wî mafî didi xwe olek were guhertin. Reform di were guhertin û heval belkî tu jî wê derdora te jî xeyîdînî çima min gotî wela navê şivan bere ji xwe re navê xwe biguhere. Na na ez dîsa dibêjim ji kerema xwe navê xwe biguhere. Yanî tu naguhere tê bimînî wilo tê di vî halê wendayî de bimîne di vî halê nakok bi navê xwe re bi wate û naveroka navê xwe tê nakok bi. Yanî tenaqut, yanî çelişkî mamoste. Yanî tu tu diçû televîzyona PKK ez ê lînka wê jî deynim. Heta heta bêjer ji te got yanî tu ji mir çûyî wê derê û tu ji mir bi tirkî diaxive û û û hevpeyvîna ku bi te kirine bi kurdî sê heb kurd li li pêşiya te ne tu çi ji mir bi tirkî diaxive. Xalas tu bi kurdî zanim kurdî biaxiv û ja bi îngilîzî. Uca bi elmanî, uca nizanim bi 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 çi. Me fêm kir. Me fêm kir tu bi zimana zanin. Me fêm kir yanî me tê bes hevpeyvîna te dê a ku bi ter kirine Roj TV bi zimanê kurdî bû bi kurdî biax. Li gorî me li gorî me ez dibînim ku PKK di vê dema hanê di lawaztirîn di lawaztirîn rewş de ye. Şivan Perwer jî di lawaztirîn rewş de ye. Şivan Perwer jî ka nizanim şahiya wî ya dawî, hefla wî ya dawî kengî bû. Yanî di hunermendekî di rewşekî lawaz de û rêxistinekî siyasî di rewşekî lawaz de û bi hewceyî hev in. Hewceyî hev in û li gorî hinek enformasyon berî çîroka korona PKK û Şivan Perwer bi şekî li hev kirin ku Hinek şahî, hinek hefle li Ewropa were li dar xistin. Ev korona derket wê projeya hanê yanî neçû serî. Û hinek nakokî û gengeşe di navbera her du aliya derketin. Ev germahiya şivan a bi ser pkk de û nêzîkatiya pkk û rêk sûka wî li Kurdistana Iraqê nemaye. Sûka wî li Ewropa jî nemaye. Kî ma? Çima? Pkk. Pkk jî ew jî bi hewce ye. Stranê diyar û stranê Xelîl Xemgîn û û cenge cenge îro vaye ferman hat Kurdno rabin cenge Xelîl Xemgîn li Ewropa cenge cenge di oda xwe ya razanê dikir û xelkê jî dişand cenge cenge serê çiyê. Serbest e xem nake ne mişkileyî yanî çê dibe gelek. Şivan Perwer jî digo ez xortê Kurd im pir bi nav û deng va min hilgirtî bombe û tifeng ez ê herim şer ez ê herim ceng eger şehîd bim dayê tu megrî. Ew li vê derê li Ewropa bû û xelk li ser vê strana hanê diçûn çiyê. Piştî xelk çûn çiyê, piştî rahiştin tivingê û şerê tirka kirin, îja strana Yar Merheba derxist û û û û di vîdeo de ez dîsa dubare bikim, li ser wî xortê ku rahiştibû tivingê li gorî strana Şivan Perwer li ser Şivan Perwer li ser wan digot faşist, Kurdistanê kirine garan û vana nizanim çi û nizanim çi ana hûn ê li gotinî min di vîdeoya berî wê jî di behs kir. Hûn ê dîsa ez ê dîsa wî deynim. Kîjan vîdeoya ku ez li ser şivan behsa mijara şivan bikim ez ê wê vîdeoya hanê bînim ji bo rûberî wî û gelê kurd ji bo ku Piçekî wilo mesele ji hevdu zelal bin. Niha Şivan Şivan Perwer mamoste hunermendê hêja min di min di ew hevpeyvîna hanê di a bi Diyar Ciwan û û Hêmen Ez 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 her du wana ez Diyar Ciwan jî nas dikim ji Qamişloyê û ê din jî ez nas dikim dema ku ez di Roj TV di demekê xebitî ma nas kir. Lê ewa ew bêjera hanê ez nas nakim. Lê şiklê wê û ji uslûbê wê xuyayî kadra rêxistinê, kadra PKK yî. Diyar Ciwan jî kadrê PKK yî. Ez wî jî nas dikim. Endamê resmî yê PKK. Endamê resmî. Na Şivan Perwer Di wê hevpeyvîna hanê de di televîzyonê de di televîzyonê de yanî bi resmî yanî eger keçik jî endama PKK be ew bêjera jin ew jî endama bi di kesên endamên PKK re diyalogê dikir. Ana Şivan Perwer çima venagere sala 76 76 ji Ewropa ji Tirkiye hatî Ewropa. Ne înqîlab hebû, ne darbe hebû. Piştî wî bi du sala pkk çêbû. Rêxistinên Kurda hebûn, grûbên Kurda hebûn. Piraniya serkirdayetiyê Kurda li wê derê bûn, Kemal Burqa, Îbrahîm Guçlu, Ocalan, yanî liv û tevgerekî şoreşgerî û welatparêzî di hundirê Bakurê Kurdistanê de hebû. Şivan Perwer tevlî wilo jî Pişta xwe da vê mesela hanê û çû. Em ê bêjin Şivan Perwer rewşa wî ya qanûnî wê çaxê yanî ne di înqîlabê salê hefteyê de û ne 71ê de û ne di înqîlaba darbeya heştê û heştê 12 Eylûlê heşteyê de di wê ortê de di heftê û şeşa de derket. Ez di heftê û şeşa de çêbûm. Ez ez ji ca xwe çêbûm û Û Şivan Perwer çû çû Ewropa. Baş e em em ev pirs ji bo kesê nêzîkî Şivan û ê gul dîroka wî û jiyana wî şopandine. Dewleta Tirk wê çaxê ti dawe li ser Şivan vekiribû eger eger belge hebe eger arşîv hebe hevalê Şivan ê wê çaxê niha li mehkemê gerek jir kopyak tiştek kaxetek pelikek dokumentekî jir şadine Ku dawe yan jî daxwaza girtinê yan jî tiştekî wilo li ser Şivan Perwer wê çaxê ku hişt Şivan Perwer derkeve her her biçe Ewropa wekî penaber. Piştî wê jî piştî wê jî ji salê 76 heta roja îro ez bi hêvî me mamoste Şivan Perwer diyar bike bê qerarê mehkemê Tirka çend qerar di heqê wî de hatiye stendin. Gelek mesela gelek di heqê siyasetmedarê Kurd de gelek qerar hatin stendin û û gelek ji wan vegeriyan. Gelek ji wan Husên Yildirim ku abûqatê parêzerê Mazlûm Dogan û endamê PKK'ê bû vegeriya. Vegeriya Tirkiyê. Baqî Karer, birayê Heqî Karer ew jî ji damezrînerên pkk vegeriya niha li Tirkiyeyê ye. Kî jî ji wer Îbrahîm Goçlu li Tirkiyeyê ye. Kemal Burkay li Tirkiyeyê ye. Ev Şivan Perwer ev çi qeyse wilo yanî mehkeme û doz li ser wî hatine vekirin heta newêrê vegerê Tirkiyê. Di hevpeyvîna xwe jî dibêje dibêje Ahmet Davutoglu Ahmet Davutoglu ji wî re gotî here ser mezelê diya xwe dibê na ez ez newêrim ez neçûbû ser mezelê diya xwe ser gora diya xwe rehma Xwedê lê be cihê wê cinet be ez neçûbû ji ber ku ez tirsiyam tu garantî tune bû min ji Mesûd Barzanî re gotî ka tê kengî here min bi xwe re bib min li vir tenê nehêl. Tu çû tu li wir tu daket ma tiştek li ser te hebana wê Tirk te bigirtana. Tiştek li ser te hebana Recep Tayyip Erdogan di parlemanê Tirkiyê navê te got. Navê te û navê Ehmedê Xanê di dim qey 2009 bû wextê Kurd açılımı nizanim çi navê te di parleman digot. Eger qerarê girtinê, qerarê îdamê, qerarê zindanê li ser te hebe, wê Recep Tayyip Erdogan çima navê te bêje? Ma qey çend şêwirmendê Recep Tayyip Erdogan hene? Baş e tu çima venagere Tirkiyê? Tu çima venage ana ana tu vegere Tirkiyê wekî aştî, wekî projeya pkk grûpê gerîla jî şandin. Ne dibê ez jî weke gerîla me weke pêşmerge. Tu wekî daxwazvanê aştiyê, wek kesekî aştîxwaz dakev, dakev meydanên di navbera hikûmeta Tirk û di navbera PKK'ê de bibe bibe navbeynçî û daxwaza aştiyê bik, kirin bik. Vê rola hanê bilîz. Ne tu ji mir were tu tu Şêweyekî ne dîrekt aliyekî Kurd tawanbar bike û aliyê din, aliyê pkk reklamekî wilo ne dîrekt yanî nigek te li dêrê bi û nigek te li mizgeftê bi û qaşo tu yekîtiya Kurda dixwaze. Dema berjewendiyê te li cem vana bi tê piçekî pêlê zêde bike. Carna li vir bi tê li çakûçê van biraderê anxe. Êwro nabe û ja dibin navê dibin navê daxwazê yekêtiya Kurda û dixwaze Kurda bigihîne hev. Wilo nabe nabe. Wilo nabe. Çima te destpêkê yar merheba çêkir? Li ê ku diçin Tehranê nizam hinek diçin Enqerê vegeriyan kerê berê ê nizanim diçin Tehranê bombetê wek baranê ew strana lo me çi kir lo me çi kir em çi ez ez çi jê bikim em çi jê bikin kam çi jê bikin biraderên me yên PKK têkiliyê wan bi Tehranê re jî re hene û têkiliyê wan bi Sedam Hisên re hebû ev Ocalan gotiye û têkiliyê wan bi bi 17 secî re hebûn Û dewleta kûr jî di hundirê PKK'ê de ye a Tirk, a Tirk. Û ja tu ji mir diçi ser masa wan rûdinê her ana hinek kes dibêjin Hoşeng rexne li Şivan dike ji ber ku nêzîkî PKK'ê bûyî. Na na nêzîkî PKK'ê bi bes wextê te hat reklama PKK'ê kir çekî wilo xweşik û li hevahatî reklamê bike. Çekî wilo iqna ji bo ku em jî heger bi kêmanî bi kêmanî Em rexne nekin em devê xwe bigirin. Bi vê hişmendiya te eqlî selîm û reklamê bik. Ne hema wilo yanî normal normal yanî. Ez fêm nakim tu çima venagere Tirkiyê. Vegere Tirkiyê. Vegere Tirkiyê. Ana Tirkiye çi? Tu dibêje Tirkiye ne tu tenê. Ne tu tenê. Tu dibêjî Tirkiye PKK wekî rêxistinekî terorê dibîne. Baş e Elmanya Elmanya PKK wekî rêxistinekî normal dibîne. Ma Elmanya jî rê li PKK dinir wekî rêxistinekî terorê. Yekîtiya Ewropa bi tevahî rêxistinekî wekî rêxistinekî terorê di lîsta terorê de ye. Bêje ez qebûl nakim. Ez protesto dikim helwesta Elmanya, pkk ne teror e, heva pasporta min a Elmanî ev min qetand. Ez qebûl nakim. Helwestekî niştimanperwerî û û şoreşgerî li hemberî Elmanya heva zê vegerim Tirkiyê wilo ji Elman arbêj. Ez hemwelatiya we qebûl nakim ji ber çi? Ji ber hûn rêxistinekî Kurd dikin teror. Ez qebûl nakim. Ne tu tenê. Hemû alîgirên pkk ê ku nasnama wan î Swêdî be, Denîmarkî be, endamê Yekîtiya Ewropa, hemû kes, kadro, medyaçêker çi bin. Evê ku hemwelatiya Belcîkî, Almanî, Siwî kîjan welatên ku Pkk xistiyê lîsta terorê dibê win ne hemwelatiyê yanî win wekî ku hemwelatiyê dewleta Tirk in. Çima dewleta Tirk? Ji ber ku dewleta Tirk jî bi vî çavê hanê bi çavê terorê li rêxistina PKK'ê nere şermezar bikin, qebûl nekin, daxwaza hemwelatiyî û pasporta van welatan nekin. Ev welatê ku partiya we partiya we wekî partîkî terorê dibîne. Helwest li hemberî vê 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 van welatê han bistînin. Fermo mamoste, tu jî û Diyar jî û Kawa Êdêz Heliyam û navê wî çi ye Xelîl Xemgîn Xelîl Xemgîn ji xwe fedî bikirane nema nema di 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 medya PKK gerek derketana. Efrîna wî kirin qurban kirin qurban kirin ax û xwelî û xistin bin nigê bin nigê Tirkan. Ew û xêrî wî. De fermo ev ê kesê ku niha wilo diaxive û nizanim çi ez naçim Tirkiyê ji ber ku wela dibêje pkk rêxistina terorî û Kurda teror dibîne nizanim çi. Almanya jî pkk rêxistinekî terorê dibîne. De ez helwesta Îslama û şoreşgera hunermenda li Almanya bibînim. Fermo mamoste yanî yanî ev ev nakokî wilo nabe yanî. Min xwest di vê vîdeoyê de van xalên han çekî bilivînim. Xalên qanûnî. Xalên qanûnî yani mesela niha niha Şivan Perwer pir rêzê ji qanûn re digire. Qanûnê Almanî digire, qanûnê Ewropî digire. Rêza wî ji qanûnê Almanî û Ewropî re hebe ne ez dibêjim. Qanûnê Almanî dibêje PKK rêxistinekî terorê ye. Pkk kengî Ewropî, dewletên Ewropî, heta berî ez dibêjim berî Yekîtiya Ewropa. Berî ku Yekîtiya Ewropa çêbibe, bingeha wê hebû lê berî wê yanî di 93, 94 de pkk helwestên pir tund, pir tûj bi emrê Ocalan wê çaxê rehmetiyê Kanî Yilmaz berpirsê Ewropa yê PKK'ê bû. Gelek çalakî hatin lidarxistin, pkk bû qedexe. Pkk bû qedexe û bû rêxistinekî terorê. Yekîtiya Ewropa jî bû ev biryar hat stendin. Ji berê newlo bû. Berê pkk normal bû û qanûnî bû li Elmanya, li Swêd, li yanî pkk ne qedexe bû. Ne ew qedexe, eger ne fermî bijî ne qedexe bû. Eger ne fermî bijî ne di lîsteya terorê de bû. Tawanbariya terorê li ser PKK'ê bi şêweyekî qanûnî, giştî, fermî tune bû. Niha heye. Niha heye. Şivan Perwer di not û şeşa de çû cem serokê rêxistinekî ku di nava de yanî lîsteya terorê de bû li cem Almanya çû. Di 1999 de rahişt xwe û çû Roma. Çû Roma ew Mehmûd Baksî û nas dikin. Her du jî nas dikin ku pkk xwe Mehmûd Baksî, Lemya Baksî kuşt. Kuşt û çûn wê derê. Çûn cem baş e. Çûn cem kî? Dîsa çûn cem birêz Abdullah Ocalan. Abdullah Ocalan kî ye? Serokê Partiya Karkerê Kurdistanê. Partiya Karkerê Kurdistanê di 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 qanûn û urf û qanûnê Ewropî û Elman û Yekîtiya Ewropa de çi ye? Rêxistinekî terorî. Çû bi wan re. Ana jî şivan perwer yanî ana dewletên Ewropî nizanin ku Stêrk TV û Roj TV û Medya TV û Me TV hemû ê PKK ne. Nizanin. Şivan Perwer di ser Medya TV jî derketiye û ser Roj TV jî derketiye û ev televîzyon hatine girtin. Hatine girtin bi tawanbariya çi? Bi tawanbariya ê PKK ne. Tu wê jî derketî. Ana yekî wilo wilo girê xwe şivan bigire û dosyakî jêr wilo berhev bike, berhev bike, berhev bike têkiliya Şivan Perwer û PKK û daxîne mehkemê. Ew ê rewşa rewşa Şivan Perwer wê rewşa wî a qanûnî gelekî dijwar be ha. Gelekî dijwar yanî wê wê serî biêşîne bi vê mesela hanê. Ez wekî wekî kurdekî Ez wî ser van meselê hanê hişyar dikim û çê na yanî piçekî li xwe miqate. Ev piçika hinera te mayî, ev rewşa te ya mayî, tu niha êm ez rexne li PKK'ê dikim. Ez berê PKK Apoçî bûm, dostê Apoçî bûm, piştgirê wan bûm. Min ez şiyar bûm ji vê awahanê. Wextê ez şiyar dibim û ez dûr dikevim û ez rexne dikim wilo kî diçi bir bere biçe. Yanî ê min li cem min tiştek PKK nehatî guhertin. PKK her ku diçe xera dibe. Her ku diçe xerab dibe. Ya anî min ana ez ez ji mamoste Şivan Perwer dibêjim di wê ana di vê vîdeoya ku ez lînka wê jî deynim di do yan yek ekî de endamê PKK'ê yî ew bêjera jin ew jî ez ez bigumanim ku ew jî endama PKK'ê yî. Ana yanî çî bi wan re rûniştiye û û ji xweziya ji mala Xwedê re hela mamoste Şivan çima wilo tu bi terkîz naaxive Yanî keçikê ji te pirs dike dibêje ka hûn çûn Başûrê Kurdistanê wen çi kir? Tu çimir diçi ji Spartakoz û nizam tu tu behsa atom dike û ji te re dibêje ka hûn ê ji bo aştiyê hûn ê çi bikin? Tu diçi mijarekî din. Ji te re dibêje ka em ê ji bo Serok Apo hûn ê çi bikin? Wekî hunermend tu diçi ji mir behsa mijarên din dike. Ev ji bo çi wilo terkîza te nemaye li ser mijarê biaxiv mijarê. Ji ter got qehwe li ser qehwê biaxiv, ji ter got qelem ser qehbê qelemê biaxiv, ji ter ji ter gotin a li ser kum li ser kum biaxiv. Va yanî bere mijara te wilo terkîz li cem te hebe. Ne yek ji ter behsa tiştekî bike tu biçû meydanekî din wek birêz Ocalan. Birêz Ocalan jî ev mal bû. Tê jêr bêje wela çima Kurd bindest in wê ji ter behsa Latîn Emerîka bike ku Latîn Emerîka çawa qehwe tê de yan jî kakaw tê de hatiye keşifkirin. Wê ji ter behsa atomê bike, behsa kîmya bike, behsa zam çi ku çar gotinên Kurd Kurmancî bes in. Ev çima tu wilo ji dervayê mijarê derdikeve? Du saet û nîv hey zalim, du saet û nîv, du saet û nîv me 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 wilo gotinekî, hevokekî, ramanekî ji te negirt. Û bi serê min û te ez medya PKK ez ev hey nizam çend sal ez lê nanerim. Ez lê ez yek endamê vê medya hanê bûm. Ez lê nanerim ne ew med dilê min nabije ku ez li vê medya hanê binerim hingî derew. Hingî derew êrîş û faşist tê de ye. Şovenî, şovenîkî îdeolojîk û partîtî tê de ye. Li hemberî Mesûd Berzanî û li hemberî Kurdistana Iraqê û li hemberî Kurda û li hemberî ENKSê û li hemberî kîjan kesên ku rexne de ana tu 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 şivan perwer. Piçek rexne li PKK'ê bike. Rexna xwe piçekî wilo bilind bike wek berê. Hewa ji xwe re wer biner, wer biner bê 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 serxwebûn çi li ser te dibêje mamoste. Wer tu ji min re şirove dike çûna te ya Tirkiyê. Sedemê wê çi bû û nizanim çi filan û tu piçekî wilo bahaneya ji me ji meseleyê re dibîne. Sureca aştiyê û birêz Mesûd Barzanî û nizanim çi û ne tu neçûbûn û tu reklamê ji AKP'ê bike û tişmiştê wilo wan a heqê te ye. Wer biner. Weke kelereqê evê ku rexnê te dikin serxwebûn kelereq e mamosta ez ji ter tiştê tekst û nivîs û manşetê ku serxwebûn li behsa te kirî ez ji ter derxînim. Ez ê hinek gotinê serxwebûnê ku behsa Berzanî kirine û bi çi rengî nêzîkî Berzanî bûne pazdeh tebaxa duwemîn li hemberî kî li hemberî Berzanî. Li hemberî Kurdistana Iraqê, pazdeh tebaxa yekemîn li hemberî Tirka, pazdeh tebaxa duwemîn li hemberî Kurdistana Iraqê. Tu ê çawa vana bikî yek? Tu ê çawa yek ji te dibêje tu xayin e, tu ajan e, tu dijmin e, tu nizanim çi. Ez ê pazdeh tebaxa duwemîn li Kurdistana Iraqê cihê ku me ji Kurdistana Iraqê giştê xim destê xwe. Ocalan wilo digot, ARGK wilo digot, PKK wilo digot, medya wê va wilo yê. Hemû bi belgeyî ma kî ka ana diyar kare henekê xwe bi te bikin, kare henekê xwe bi min bikin. Tu jî neyê ew kesê ku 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 ew kesê ku yanî henekê xwe bi te bikin, kenê xwe bi te bikin, pişekî te bi kar bînin wekî alav, piştre te çekin, te biavêjin. Ê wilo nabe. Ana mesela ez rexne dikim, ew dibe ana kesin wilo serasera di ola naxwaze Kurd bigihîjin hev. Ez dixwazim. Ez bi qurbana du kurdê ku bigihêjin hev. Ê bes mentiq mentiqê tiştayî ya. Mentiqê piçekî bere nebin yek, bere nebin bere piçekî wilo bi çavê dijminatî li hev bûne nerin. Ez niha wekî Hoşengosê wek nivîskar ez qedexe me cem PKK ji ber ku ez rexne li PKK dikim. Rexneyên tund û bersivê jî nadin. Mantiq jî tune, belge jî tune, bersiv jî tune. Bersiv jî nadin. Wê çend kurtêl xwe ra wilo bi ser bide berdin. Te dî min got her şivanekî keriyekî wî heye û divê ji bo vî keriyê hanê jî yan kûçikekî ya çend heb kûçikekî heşayê hizûra we û çend heb ker hene. Ev bi ser me diberdin û û namûsa me bînin firinkî û derew û bêbextî li ser me bêjin. Ah PKK heta niha wilo kirî û ji xilafî tehdîdê. Mamoste ez ê vê ez ê çawa yanî vê rêxistina hanê ku distê wê di xwîna kok de di hevalê ê kokçî di xwîna PSK'ê de, di xwîna Dadekede de, di xwîna Kawaciya de. Distê wê di nava di dema damezrandina xwe de distê wê di nava xwîna Kurda de bû. Ev rêxistina hanê kêra wê ji ser qirika gelê Kurd ranebûye. Komkujiyê ku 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 li Ewropa çêkirin, tasfiyeyê li Ewropa çêkirin. Birêz Ocalan mamoste, mamoste Xwedê ji te razî. Şivan Perwer, şivanê gelê Kurd. Birêz Ocalan dibêje, dibêje 14,000, 15,000 kes di hundirê PKK'ê de hatine tasfiyekirin. Ma ev ne Kurd in? Ma ev ne Kurdê te ne? Ma ev ne gelê Kurd in? Ma tu ji xwe re nabêjî ji vana kî in qey? Qey pez in, qey mirîşk in, qey bêxwedî in ma xwedî xwediyê wan tu ne bigire tu xwe bike xwediyê wan. Ocalan di meha Temûzê de, 23 Temûzê 2008 vê dîrokê li cem xwe qeyd bik, li nota gorişmî wî veger. Tê bibîne dibêje di nava û ji dozgerê dixwaze Kazim Oz dozgerê Ergenekonê bibîne. Bang lê dike dibêje di nava PKK'ê de 15,000 kes hatine tasfiyekirin. Xwedê ji te razî mamoste. Yanî kala piçekî van gotinê hanê kesekî rêxistinekî 15,000 kes endamê xwe endamê xwe endamê xwe bikuje. He? Ma qey tu nizane? Birêz Cemîl Bayik serokê PKK'ê birîndarê PKK'ê kuştiye. Emr û telîmat dayî ku birîndarê PKK'ê bikuje. Qey ev ne gelê Kurd in, ev ne zarokê gelê Kurd in? Ya ne wilo nabe. Ana ez rexne li silûkê te dikim. Îşê min ji hinera te tune. Tevlî ku ez dema werim rexne li te û te bi hinera te bipî, tu pirtûkê te tune ne? Ez ê vegerim stranên te. Ez ê vegerim hineran te. Ez ê vegerim tekstê gotinê te û te pê bibînim. Ez behsa îşê min ji te şexsî tune. Tu bi kî dizewici, tu çi kî derê, tu çawa diki, tu çi xwe diki, tu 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 xwe boyax diki, tu boyax ne ev ne îş e. Yanî û hene materyal hene yanî di nava hunera te de hene. Yanî ez ne ez ne ew im ku ez werim vegerim wê strana te a û vê jinê bera bê em ê li hev bên ez û wê çi zû çû ji bîra wê ew nan û av û xwê. Ma ev teksta hanê Ku stranekî xweşî civakî ye. Ez werim ji ciyana jiyana te li gorî wê bipîvim. Û ev banga ku te ji Gulîstan Perwer dikir, ez na ez nayêm van meseleyê han kûr û dûr nanirxînim. Ez bi ji tiştê giştî dibêjim. Tu çi li xwe ki, wey min dî tu bibi milyardêr, wey min dî Ewropa te bibe a te. Em tu behsa hunerê dike, tu behsa exlaq û prensîba dike. Ez li gorî wê, li gorî van tiştê hanê hinek nirxandina dikim. Hinek rexne dikim. Di vê vîdeoyê de ez dikarim gelek stranê te bikar bînim lê ez nema bikar tînim. Ez wê bahaneyê nadim te ku tu dîsa hevalên te ya tu tu rabe şîkayetê bişînî ji YouTubeê ku vê vîdeo xane. Ev ev vîdeo jî wê bimînî ji dîrokê re ku rojekî roja nivîskarekî Kurd ji Rojavayê Kurdistanê berê xwe da Şivan Perwer wî di warê siyasî de û di warê exlaqê hunerê û prensîbê hunerê de bi tundî rexne kir û ez li benda bersivê me. Ez bi hêvî me bersivekî te li gorî van rexneyê han be û bersivekî maqûl û bi eqlî selîm û bi ilim û bi zanistî te bersivê bide. De ka ez binerim de hela bersiva te çi ye. Gite da, gite bersiv da, ji xwe wê çaxê derî ji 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 gengeşe û gotûbêjê re vekirî dimîne. Êm ez niha derî vekirî dihêlim. Ez kerem bik. Min ji apoçiya jî re got kerem kin. Ez ji te jî dibêjim û ji wekî din jî re dibêjim. Werin em li ser van mijarê ku ez didim pêş, wan pirsê ku ez dilivînim, Ti kînekî min î şexsî tune. Ez ne hunermend im wela ji te biqeherim. Ez ne muzîsyen im û û ez ne diyar im ya Xelîl Xemgîn im ya Bengînê Efrînê me yan jî Şiyar Agirî me yan jî Hesen Şerîf im. Te diyê çîrok mîrokê di navbera hunermenda de. Ez ne ew im. Ez nivîskarekî kurd im û mafê min e. Ne tu vî mafê han dide ev mafê min e. Kesek nikare vî mafê han ji min bistîne. Karin rihê min bistînin lê nikarin mafê nerînê û rexnekirinê ji min bistînin. Heta mijarekî din tu jî wê derdora te û hemû gelê kurd di nava xêr û xweşiyê de bimînin. Silav û rêz.